kulîlk û şikevlatû. Dibêjin rojek ji rojan mirovekî kulîlkeke bênxweş da destê kûsiyekî û got. Vê kulîlkê bibe here bide destê zarokekî delal û rindik. Kûsî got: Bila. Kulîlk bir hêdî hêdî meşiya û çû. Dibêjin piştî demekê dîsa li neqebekê mirov û kûsî rastî hev hatin, kêfxweşî li hevdan pêve mirov jê pirsî: Te ew kulîlk çawa kir? Got: Min da destê ferxikê xwe. Mirov got: Çima? Kûsî got: Min li ser vê erdê 400 sal temen kir, ez gelek geriyam. Belê min hîn jî ji zarokên xwe rindiktir û delaltir zarok nedîtine lewma.